Dibistana Dêrîk yek ji wan dibistanên li Kampa Domîz e, lê cewaziyek wê ya taybet heye ku tenê qutabiyên amadeyî ango bekalorya lê dixwînin û li ser rêbaza Hevpeymana Niştîmanî ya Sûrî û piştî xwendina wan li vê dibistanê û li ser domahîka salekê niha hejmarek ji qutabiyên Rojavayê Kurdistanê di ezmûnan re derbas dibin û di bin çavnêriya Wizareta Perwerdeyê ya Parêzgeha Dihokê. Ev ezmûne dê heft roje berdewam bîtin. Teb'an navbeyna ezmûn û ezmûnê çend rojeke îstîrahe me daytê li ber çend li ber hindek ku da bişên bi xwe zêdetir bixînin, da bi quwettir bikevin. Ev ezmûne li dehê heft me dest pê kirî. Teb'an bername me bername teb'an ev pisyar hatine danan pisyar îtîlafa Sûrî nehatine dan tiştê xirab jî hatiye derê û tiştê baş peywendî bi Kurdistanê ve hebît ev ê bo daxil kirî. Jimara taleba 46 talebe me yê teyn, 46 a 27 ilmî ne yanî zanistî û 19 edebî ne wêjeyî. Taban ev ededê taleba me yê tewzî kîn ser sê qata ew sê kerta. Her kerte 15 talebe wekî sîstemê me yê Kurdistanê 15 talebe 15 15 16. Ez rêveberê amadeye Dêrik im. Spasiya Wezareta Perwerdê dikem, taybetî cenabê Wezîrê Perwerdê. Ev yek ku me ev sala saleke geleka giring bû. Sê heyva texîr bûye ku yala şinî dest pê kiriye dewama me. Piştî xemxureka zêde ji Rêveberiya Perwerda Duhok gel cenabê Wezîrî Perwerdê. Îmtihanatê me baş bûn. Me çar heyve tenê qedima di medresê de bi xwe û gelekî fetreke se'b bû ser me û Heta me xwendî kitêb jî fetrekê nehatin, heyvekê dua nehatin kitêb û esîlê wîzaretê gelekî baş bûn. Bes ya erebî sualin hatin me nexwendibûn yanî tewqea kesî nekiribû ew sual werin. Esîlê îstîmaî bûn kes nedixwend ji tilaba û esîlê îngilîzî gelekî baş bûn û bes me xweş Xweşik me di medreseyê de nexwend ji ber ku me madde xweşik nedibir. Ezmûnên bekalorya li dibistana Dêrîk tên encamdan. Piştî birîna wan ji xwendinê û bi taybet piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê da karibin careke dî xwendina xwe berdewam bikin û li Zankoyê Herêma Kurdistanê bixwînin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê.